Di jiyana her takekesekî de tiştekî giring e yan kesekî giring e. Em wek Ajansa Xanî dê pisyar kein ka çi tişt e jiyana te de ya giring û boçî. Gel me de bîner bin. Wellahî لە ژیانی خۆم زۆر شت هەیە کە گرنگی هەیە بەڵام وەکو شتێکە ئێستا زۆر گرنگ بێ لەلامە و هەموو شتێکی من دایکمە. خودێ گرنگیا ژیانێ ئەکید دایک و بابن و خوشک و برانە و خێزانە و ئەڤە گرنگاییایە. Ez xwe wek şexsiyan giringiyê gelek bi xêzana xwe didim. Wek hevjîn. Eh, belê eh. Heqîqet çimku tu zanî hevjîna min hemî tişt e bo min. Bo çî? Mal bim mal nebim serûberê malê ya kiriye. Mêvanek bêt nehêt ya hazir e. Enî ez mal bim mal nebim ya hemî tiştê wê dirist e. Enî. Gelek tişt giring e. Ji ber çi jiyan her çi dibêjinê dîmahîkê heye. Vêca çend mirov gel xwedayê xwe mesbît bidin ew gelek giring e. Nik min ha. Ez dibêjim nik xelkê hemî. Ez giringiyê bi mafê mirovê didim. Ev hev ez zanim mirovê heyîn ji mirovê heyîn bi yanî wan mirova ji divê jiyana xwe bene serî. Her kesek yê muwefeq bit dê jiyana xwe dê parêzî çawa? Ke mîsal ez nike ez giringiyê gelek şûrê xwe didim, eyalê xwe didim, terbiyeta we didim. Yanî wext bên, wext çin. Ez ke mîsal saet çend çin, saet çend ji mal derkeve, saet çend tên et mal dibe. Ev e girîngî ye. Girîngiyê jiyana xwe bide wekî çawa şolê xwe, emelê xwe, îmana xwe ka mirov parêzit yanî ev e lazim e mirov girîngiyê pindê bide. Siheta mirovî, çend mirov siheta mirovî baş bitin ji ber sihet tewîd nabitin ne pare û ne bi hemî tiştî. Rast e vê gavê meselen pare jiyanê bi rê ve dibitin û bê pare jiyan çekî rawestite sekinetin. Karê mirovî ye, sen'eta şûlê mirovî ye. Mirov giringiyê wî dide û wekî dî hema ne hema ji bilî malê û xêzanê û mirovatiyê ye ev tiştê tenê ne hema. Dayê giyan xoş dimewêt ta axirîn nefesî jiyanim. Bi rastî xoş dimewêt.